Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovên silav, rehmet, bereket, dilovaniya Xweda li ser we tevan be gelê heval û hogirên hêja, gelê xwendevanên bi romet. Gelê hevalan dema musannef ji ewamilê lefzî ku ew jî sim'û qiyasî bîn dema ku ji wan vala bû, ji wan xilas bî, êdî xwest ku dest bi ewamilê manewî bike. El ewamilul manewiyye wel manewiyyu isnanê. Amilê manewî jî gelê hevalan du heb in. El ewwelu yê yekemîn rafi'ul mubtede'ê wel xeberê. Ew ê ku ref'a mubtede û xeberê kiriye. Yani ev ê ku mubtedayê pêş kiriye, ew ê ku xeberê pêş kiriye. Îca çi ye gelê hevalan? Ev ê ref'a mubtedayê kiriye çi ye? Amilê manewî ye. Yani kewna wî nê mubtedatiyê. Ji bona ku çi ye bûye mubteda, ew bi wîna wî nê mubtedatiyê ref'a wî kiriye, wî pêş kiriye. Yê xeberê jî. Ew kewna wî nê xebertiyê ku bûye xeber, Ew bûyîna wî bûyîna wî nê xebertiyê ref'a wî kiriye gelê heval. Yanî manewî ye naxuyê. Ew amilê ku ref'a mubteda û xeberê kiriye berçavan naxuyê û kê lafzî nîne. Em jî wekî herûfê cerre yan herûfê mişewil fêl nîne. Ha ew kewna wî nê mubtedatiyê, kewna wî nê xebertiyê çi ye ku bûye mubteda, çi ye ku bûye xeber, ew kewna wan ê pûyê ewey ref'a wana kiriye. Nehu Muhammedur Resulullah Muhammed Resulê Xweda ye. Muhammedun mubtede gelê hevalan, Resulu xeberê wî Allahê mudafu ileyh ye. Muhammedun mubtede ye pêş e. Eger were pirsîn çi tiştê ref'a Muhammedunê kiriye, amilê amilê wî nê ref'ê çi ye? Amilê wî nê ref'ê gelê hevalan ew kewna wî nê mubtedatiyê ye. Ku çi ye biye mubteda ew kewna wî nê mubtedatiyê ref'a wî kiriye wî pêş kiriye. Resûlû li vir pêş e. Çi tiştê Resûlûyê pêş kiriye gelê hevalan ew kewna wî nê xebertiyê ku biye xeber ew kewna wî nê xebertiyê aniye ref'a wî kiriye wî pêş kiriye. Yani amil berçavan naxwe gelê hevalan manewî ye yani ha. Wesanî yê duyemîn ji ewamilê manewî rafi'ul fi'lil mudari'ê. Ew amilê manewî ya ku ref'a fêla mudari' kiriye yanî fêla mudari' pêş kiriye. Dema ku rû tê ji cewazim û newasiba me gelê hevalan pêş dibe fêla mudari'. Îca çi tiştê wî pêş kiriye ya muhim ew e. Nehu mînak yerhemullahu et-taibe. Yerhemu rehmê bike rehmê dike Xweda et-taibe. Tewbekerê, yanê ew ê ku ji gunehên xwe, ji xirabiyên xwe, ji zulma xwe, ji fitnetî û fesadî û şeytaniya xwe poşman bibe, bi dil û can, bi dilsozî tewbe bike, Xweda lê rehmê dike. Lewra derî ya tewbê ti car nayê girtin, nayê dadan. Bes ku însan, ebd, cidî be, dilsoz be, ji xirabiyên xwe poşman bibe, înşeallah dê Xweda wî bixefrîne, rehmê lê bike. Eva li vir gelê hevalan yerhemû fêla mudari'e, Allahu fail e, et-taibe jî mef'ûl e. Yerhemû pêş e. Ew amilê ku ref'a yerhemûyê kiriye çi ye gelê hevalan? Li vir amilekî manewî heye. Fêla mudare pêş kiriye. Ew çi ye? Ev e gelê hevalan ketina fêla mudare di şûna ismê de. Ew ketina fêla mudare di şûna ismê de ew kewna wî ew ketina wî ref'a fêla mudare kiriye. Lewra fêla mudare gelê hevalan ketiye şûna ism û failê de. Yani Zeydun yedrîbû ketiye şûna Zeydun daribinê de. Ew ketina fêla mudare di şûna ismê de, ew ketin ref'a fêla mudare kiriye. Min amilê vî ne berçevane gelê hevala naxuyê. Em çawa melheze dikin? Em dibêjin ew ketina fêla mudare di şûna ismê de, ew ketin ref'a fêla mudare kiriye. Yerhemu fêle gelê hevalan fêla mudari'e Allahu faile et-taibe jî mef'ûl e. Belê gelê hevalan ders hindik bû lê ji ber ku dersa me ev ê ku girêdayê amilê menewiye xilas dibû em ê dawî lê bînin. Xwedayê Teala zêhnekî vekirî nesîbê we bike. We bigerîn te xizmetkarê mirovahiyê, xizmetkarê vî dînê pîroz û niyeta we ji bona xwe bigerîne, we ji riya heq cuda neke û we negerîne piştgirê zaliman, bêbext û xayînan. We bigerîne evîndarê riya heq. Piştgirê mezlûm û bindestan û di wî riyê de Xwedê Teala we bide te meşandin. Emanetê Xweda bin, bimînin di xêr û xweşiyê de.